Bi beşdariya hejmareka xwaringeha û kompaniyên û hewlatiyên dahêner di biyavê dirustkirina xwarina de û komvekirina berhemên Kurdî û xomalî, Fîstîvala Xwarinên Kurdî û pêşxistina biyavê geşt û guzarî li Parka Hunermend Tehsîn Taha li bajarê Duhokê hate gêran. Beşdarbûyên di vê fîstîvalê de xweşhaliya xwe derbirî û dibêjin karên wisa dibine dergehek bo xurtkirina biyavên bazirganî û geşt û guzarî. ئیشی مە ئیشی دەستی خۆمانە، کوردەواری خۆمانە، چینی ئێلەگ و کەوا و جلی کوردی و دروستکردنی ئیکسسواراتەکان پەیوەندی بە جلی کوردی و مۆدەوە هەیە. و ئێمە لە شاری هەولێرەوە هاتوین بۆ فستیڤاڵی خواردن لە شاری دهۆک. زۆر زۆر گرنگە بۆ ئێمە، یەکەم بۆ فراوانکردنی کارەکەمان، ناساندنی بە خەڵکەکە. ئێمە لە شاری هەولێر تاڕادەیەک جمهورێکی زۆر زۆر باشی کارەکەی خۆمان هەیە، بۆیە هاتینە دهۆک بۆ ئەوەی بە خەڵکی هەولێرشی پیشان بدەین و جمهوری خۆمان هەوێ لە هەولێر. Em wek Breakfast and More em sê xişkîn em karê online dikeyn em têşta çêdikeyn û pêkhatin têşta. Tiştê me ew em çêdikeyn tu şê bêjî sed ji sedê xomalî ne. Nûke bo nimûne em mirabba çêdikeyn mirabbit me ew fêqiye em tê de îstîmal dikeyn hemî em muhawele dikeyn ji bo ji bajêr û deverê Kurdistanê bînîn. Tiştê me jî şirînahî û helewiyat in. Me ya heyî ev new'e hem helewiyat e û hem dermanekê kurdî ye jî 40 kiya ye navê wê. Ev e jî her helewiyat in û helewa rexê Kirmaşanê Kurdistana Îranê şirînî ye. Karê me şirînî ye û helewiyat e. Ji layê xwe ve bi sporekê di biyavê keltûriyê kurdî de xuya kir ku pêtiviya di hemî kar û çalakiyên xwe de giringiyê bi keltûr û folklorê kurdî bideyn, çunkî nasnama gelê kurd e. Ker em berê xwe bidîne cîhana Ewropa va pêşkeftî û modern de dananiyasîna keltûr û çanda miletan û şaristaniyeta gund û bajêr û deveran ya bûye diyardeka berçav û diyar. Ez dibînim ku diyarkirina kerestên folklorî, xwarinên folklorî, her tiştekî diyê folklorî bo me wekû miletê Kurd her miletekî dî geleka fertir e û ya pêdivîtir e. Çunku heta nika jî em neşayîne bûbîne xudanê dewleta xwe ya serbixwe, em miletekî keltorî hatîne têne hijmarê, em neşayîne sinorê xwe yê cografî destnîşan bikî, neşayîne alayê xwe bilind kî nav alayên netewê ê girtî de. Em ê dişiyayîn hebûna xwe ya neteweyî bi rêka keltor û çanda miletê xwe biparêzîn. Hejje bêjîn ku ev fîstîvala dê bo demê sê rojan ya berdewam bîtin li senterê bajarê Duhokê. Beyar Amedî, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Duhok.